Roj meded şêxê min meded li me nû kiriye Newroz meded şêxê min meded ew ji beyatê pîroz meded şêxê min meded li me nû kiriye Newroz meded şêxê min meded meded wez qurban meded meded xeznevi meded meded. Qamişlo tofaney meded şêxê min meded li Mehabadê giryaney meded şêxê min meded li Qamişlo tofaney meded şêxê min meded li Hewlêrê fermaney meded şêxê min meded Tu bûyî baran li Amed meded şêxê min meded ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz meded şêxê min meded meded ez qurban meded meded. Meded şêxê aşiqan meded şêxê min meded Sirûda gul û dîlan meded şêxê min meded Meded şêxê aşiqan meded şêxê min meded Sirûda gul û dîlan meded şêxê min meded Şagirdê qazî pîran meded şêxê min meded Bo me cobar û kemend meded şêxê min meded Ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz Ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz Meded şêxê min meded meded xeznevî meded meded. Maşuqê keç û xortan meded şêxê min meded Kilê çavê Kurdistan meded şêxê min meded Maşuqê keç û xortan meded şêxê min meded Kilê çavê Kurdistan meded şêxê min meded Tu her bijî wekîyan meded şêxê min meded Tu her bijî wekîyan meded şêxê min meded Ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz Ew cubeyatê pîroz li me nû kiriye Newroz Meded şêxê min meded meded ez qurban meded meded. Nego wextê ku ez ji dînê te derketim tu herî şûrê xwe û tu serê min qut dikî. Ev qîma min pê nayê. Çima wextê qîma te pê nayê? Ji ber ku dînê min wile ye. Yanî wextê ku ez dibêjim hurriyet el-eqîde musane di elmaniyetê de, ez dibêjim musane di dînê min de. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, La ikrahe fi'd-dîn, qed tebeyyene er-ruşdu minel-gey. Zor nîne di dîn de. Wa rastî û xwarî cev hate naskirin, îşê me bi we nema. Weke wextê hûn dibêjin Teyîp bêçûk gote zarokê xwe got wextê got xelk tewal kevir got hûn bifirin. Got yekê ji wan got got belkî kevirê wan bi ware bin. Got xelas got te'lîm ji wer nabî. Ev niha Quran wilo dibêjê. Dibê qed tebeyyene ruşdu minel gey te'lîm nema ji were dibê. Welîzalik zor nema. La ikrahe fi'd-dîn. Dibêje pêxember dibê efe ente tukrihun nasa heta yekûnû mu'minîn. Tu dixwazî zorê li xelkê bikî wa bikî mu'min, tu ji heqê tê pismam. Wequl el-heqqu min rabbikum femen şa'a, ev Quran e, femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur. Tu dixwazî bere mu'min bê, tu dixwazî kafir bê, çi eleqa te pê ketî? Ê teyîb evê kafir em çi bikine jê? Ku yaqî tu çima derdê wî dikişênî? Tu derdê xwe de be, çi eleqa te bi xelkê ketiye? Ayeta dî dibêje Fezekkir, dibêje pêxember Fezekkir bêne bîra xelkê ji wan re biştexile wa biwe cihê Fezekkir innema ente muzekkir wezîfa te gotin e leste aleyhim bimuseytir tu ne hakim î tu ne reîsê muxaberata yî tu bi zorê ya tê weke min dibêje ya tê ez tixime dolab de Ya tê weke min bêje ya tê xitixime karebê de çi eleqa te vê meselê ketiye? Wezîfaya tewcîha, leste aleyhim bimuseytir. Ayeta dî dibêje, Ê teyîb ev xelkê ku biya me nakin em çi li bikin? Bê eleqa we bi wan nîne. Ê teyîb ber wilo bimênê dibê mesele wilo namênê. Inne ileyna iyabehum thumma inne aleyna hisabehum. Berê xelkê li min e ez û îbadê xwe em ê hesabê xwe safî kin. Ya we çi ye? Mesîh ev qas ayetê Quranê min ji we re gotin. Ev e dînê me. Ne dînê me ew ê ku mela ji te re dibêje, dibê ê ku bû mirted ji dîn em ê serî wî jê kin. Na. Ew koka wê xelet e eslen. Meselekî siyasî ye. Zirûfne mueyen, îfrazatê zerfne mueyen in. Ez mîsalekê ji we re bêjim. Alem timam zanê ku uqûbeta mirted dînê Îslamê de kuştin e. Ê ku ji dîn derkeve mî kujin. Bê ka em lê bigerin ka ji ku hatiye. Hedîseke tenê ji me heye. Hedîs Îkrîme rîwayet dike zinan de ji kurê ji Ibn Ebbas e dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Men beddele dînehu feqtuluh. Aleykum selam ve rahmetullah. Aleykum selam. Xwedê halo got, Pêxember halo got, yekê rabê bêwela Şêxê mezin newlo got. Wela Seydayê Mela Ahmed Letîf newlo got. Wela Zêd newlo got. Wela Mela Ebdulhelîm newlo got. Kula xî tu zilamekî. Ev zilamê hay got tu dibêjê ji wa zilama ji wa camê re neqil dikê. Şehadebûna te li ser qotî klînîks em qebûl nakin. Yanî niha got dibêjê min ev qotiya klînîksê a filan kes e ez ê bes qebûl nakim. Yekî dî lazim e tekîda şehadeta te bike divê hûn di do bin. Heta ku ez bê ev klînîksa ez ê ji Zeyd distênim dime emrê. Yekî weke Seyîdna Elî çiqa mezin e? Seyîdna Elî dir'ê xwe bi yekî cihû re dît. Bi qerpika mêrik girt got ev dir'ê min e, ê cihû got na wele min kiriye ê min e. Çûne mehkemê. Qadî gotiye de got şehdê te hene? Mezê ya Elî hey qebûl nekir. Seyîdna Elî de'wa wî dir'e de qebûl nake. Got şehdê te hene? Got na wele şehdê min nîn. Ê got şehdê te nîn wê cihû ê cihû wê sûnd xwe û em ê dir'e dinê de tişkî te pê namînî. Ê cihû meyzand got ev edalet heye? Got heyra ez ê misilman bim. Vêca qeza me yekî weke Elî û hevalê Elî em şehdebûna we dir'ekî de qebûl nabin. Divê hevalê we hebî. Yanî îro Ebû Bekir radiyallahu anhu got bêjê ev killikseha a Zeydê ye ez ê bê welat vê yekî dî bi te re hebî. Yek şê nabî. Divê Umer bi te re şehdebûnê bidê, Elî, Usman, Hemza ka bi te re şehdebûnê bidê. Zilameka ê ku dibêje pêxember gotiye zilameka yek tenê ye xeyrî wî nînin. Dibê qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem men beddele dînehu feqtulûh. Mesî ew qe ayetê ku me gotin heme nusûsê qet'î ne. Şek di wan de nîne. Qur'ana Xwedê ye. Yanî kes di nîvî xira nabe ka ev ştegalî rast e ya na rast e. Mala wa timame li erdê dixê ji bo xatirê ştegaliya zilamekî dibêje ka rast dibêje nedxul alallah ne win dibêje nedxul alallah. Di çi mehkemeyê şerîetê de, di mehkemeyê îslamê de çar şehidan nedîtiye şûr di kalên de. Wextê ku di mujtemekî de çar şehid şûr di kalên de bîn, manayê ev însanî ha giha sefaletekê, giha rezaletekê, dixwaze mujtemek xira kî. Îhana meşairê miletekî dikî. Ji ber wilo jî wextê ku însanek îro belkî di civatekê de îhana eqîdê bike, kufir bibe, belkî em wîna aciz bikin, em uqûbetekê jê re bênin, ne ji ber ku kufir bû. Kufir dibe îmanê têne bi kêfa xwe ya. Ji ber ku îhana meşairê miletekî dikî. Ama di nefsa xwe de mu'min bê, kafir bê, çi dîn bê eleqa me pê nîne. Hurriyetul eqîde jê re wisan e. Belkî em ji mesela ku em em tê de bûn em em derketin me anî ser çi? Min ku mêrik ji min pirsî divê ma tu misilman î tu kurd î? Yanî wilo hingî me dilê xelkê xeland. Tebeniya me em nizanim ka kurmancî çi ye bina yanî yanî raştina me ji bi tebeniya me ji turuhatê îslamê xelet. Bi xizmeta me ji ji dînê xelkê re ne dînê sehîh dînê xelkê re ji ber ku ez dibêjim îslam nemaye. Îslam bên qosên yanî ma enzelehullahu ala Muhammedin kema huwe nemaye. Û înnema muesîrat ser çêbûne. Weke em dê medenekî baş û qişir ser çêbûne. Qaşûlê zingarê ser çêbûne. Ez niha ez ji we re wê rojê min li camiyê jî got. Min got gelek hene wextê ku li min dimeyzê him ke meşoq. Zanawî de got ez natiq resmî bismil îslam im. Na ne wile ez kî me. Ez kurê malbatekê me. Û malbata me jî menhecekî wa heye. Ev menhecê me yê dînî ji ku hatiye? Ev menhecê me yekî ji yekî aniye. Yanî meselen Şêxê Kalkê me ji cem Hezret aniye, Hezret cem Şêx Xalidê Şehrezorî ev taliya silsila me yê kurmancî ye, a kurdî. Şixulê 200 salî meşayixê me kurd in. Tu zend dikê ez 200 salî ez û bav û kalê xwe xêmey ku Mewlana Xalid terîq cem aniya cemaetnî hindî bûn. Abdullahê Dehlewî û dimeşê heta digihê Îmamê Rebbanî hindî bûn. Teyîb 200 300 salî ev dînî hal hindê maya. Meqûl e ku ne esirîye bi seqafeta hindî. Na, esirîye bi seqafeta hindî. Berî hindîya li ku dê bû? Gola li Buxara, li Ozbekistan, Taşqend li wê dê bû. Ha, mana wê nav basematê Ozbekiya jî tê de hene. Teyîb beriya Ozbekiya kî bûn? Gola Tirk bûn. Beriya Tirka kî bûn? Gola Bexda bû. Bexda Ereb bûn, Faris bûn, tev li hev bû. Mana wê na, ez niha gotin min dimeyzênî, ez Îslam im. Zaid, seqafeta Ereba, seqafeta Firsa, seqafeta Tirka, seqafeta Ozbekiya, seqafeta Hindiya û seqafeta Kurda jî. Ez nema Îslama saf im. Me anî ser çi? Me got wextê ku me rahişte ne Îslama saf, Îslama xelkê. Ez dibê Îslama Kurdî heye, ew yan gereke hebê, belkî nebê, bes Îslama Erebî heye, Îslama Tirkî heye, Îslama Farisî heye. Her miletekî Îslam filtera xwe de derbas kiriye. Belkî me Kurda me Îslam filtera xwe de xweşik derbas nekiribî. Ji ber ku daîmen me xizmet ji xelkê re kiriye. Wextê dewleta Ereba bû me ji Ereba re kiriye, wextê dewleta Firsa bû me ji Firsa re kiriye, wextê dewleta Tirka bû me ji Tirka re kiriye. Heta îro me bi şeklekî munezem û medrûs me Îslam di filtera xwe re derbas nekiriye. Belkî halatnî ferdî yan efewî tesîratnî çanda me lê hebin ema ne bi şeklekî munezem. Ê xelkê bi şeklekî munezem. Ji ber wilo ez niha dibêjim tiştê ku îro meşûq ji te re dike eqel ma yumkin e. Tehte xet sifra. Tiştê ku malê ereba ji ereba re kiriye min nekiriye ha. Ereba bêbextî li pêxember kiriye ji bo xatirê qewmiyeta xwe. Mêrkê ereb dibêje dibê El aimmetu pêxember gotiye El aimmetu min Qureyş. Yanî ruesayê dewleta û û zuamet û qiyadatê siyasî dibê Qureyşî bin. Halbukî xîlafa menhecê pêxember e. Pêxember menhecê wî da La fedle li erebîyin ala ecemî we la li ecemîn ala erebî. Pêxember dibêje Isme'u we atî'u welew teemmere aleykum ebdun hebeşî. Mezinê we kî bê eleqate pê nebê, eleqate bi irûqa nîne. Welew ebdekî hebeşî bê madam adil e û rê dimeşênê bide dûv. Ew wîna bê musteid e darara li pêxember jî bike ji bo xatirê qiyada siyasî distî wî de bê. El-Eimmetu min Qureyş. Yan gotiya uhibbul arebe li li selas yan gotiya nizam çi yan gotiya nizam çi ev timam çêkirine ji bo xatirê xizmeta irqiya xwe bikî. Heta em weke tirka kura ew tirk em dibê tirkê bê bê aqil heta me weke tirka jî nekiriye. We we 20 ez carna li camiyê heneka dikim ez dibê xwezî misilmanê me Malê me weke bavê teyar fikirîbana. Bavê teyar zanîba çiqa diayete jê re dikim. Bavê teyar diwê çika wî nada ji camiyê tê. Peyt belkî geleka ji we lê hesandiya. Xwe digiriye nê xwe aciz dike jê dipirsê dibê çima dibê malê dibêjê dibê ê ku nizanibê bi tirkî naçê jinetî. Yanî peyt Kurdê me tirkî zanin tirkî. Yanî mişkila wana nîne. Erê tu çima acizî dibê keçê dibê ez ne ser xwe dixeydim. Dibê ez ser pêxember û eshabî dixeydim ji ber ku wa timama bi tirkî nizanîbû. Yanî mezê mêrkê tirk vê xizmetê ji miletê xwe re dikê. Yanî misteid e melayê tirk li camiyê bêjê ê nizanibê bi tirkî nacê cinetê. Hê min negotiye ê nizanibê bi kurdî nacê cinetê. Bilhekis gelek ji me hene me zimanê xwe ji bîra kirî jî. Ez hê nabêjim ê zimanê xwe yê kurdî ji bîra kiribê naçe cinetê. Hê me ew jî negotiye. Belkî rokê ez bêjim muxtê ku ez meyzênim Sultan muxaberata hinkî ji halo kêmtir bê ez ê bêjim. Bes niha hinkî hê maye hinkî çend wilo îşaretê wa çend qamçiyê wa xuya dikin yanî gopçiskî dî kêm bê seqfê wê ez ê bêjim yanî. Bes îro hê me negotiye yanî. Me ne te jî û ne ê xerîb jî me nexne wî qalibê irqiyetê de. Ez însanekî rîsala îslamê dibêjim. Îslam ev e. Heta ku tu mezlûm bî îslam wê di bin xizmeta te de bî. Ê qebûl neke be serê xwe li dîwara xî. Ebû Bekir radiyallahu anhu wextê hate ser minberê got Wulîtu aleykum we lestu bi xeyrîkum. Atî'ûnî mâ ata'tullah fe îzâ aseytullahe felâ ta'ate lî aleykum ji dimnê wan gotiye, gotiye El-qewiyyu minkum da'îfun indî hetta âxuze minhu'l haq we'd-da'îfu minkum qewiyyun indî hetta âxuze lehu'l haq. Wextê ku îro ez di xendeqa te de me ji ber ku tu mezlûm î. Ma mezlûmiyet jê meztir heye hê ku xelk îtirafê bi te nakî. Dibê tu nînî. Yanî îro meselen dewletê ku em lê ne cemî hiqûqa ji te dixwazî. Çi hiqûqê muwatin hebe ji te dixwazî û wacibekî muwatinî nadê te. Ma ji vê mezlûmiyet ji vê na mestir heye yanî. Ez wextê ku rîsala îslamê nexme bin hedefê yekî weke te de. Oxira îslam jî oxira wê xêrê bî. Taban hinek carna xelas jî min fêm dikin. Were jê xortekî ser enternetê û hûn jî carê rehmê li min bikin îştexaliya ku min got bi diqet ez diwezinênim ha ez carna mala lêstik bi war nabî. Çûyekî ser enternetê nîvisa dibû gotiye meşiq gotiya ew cineta ku kurd nekevnê de min nabî ne wilo gotiya. Ez wilo nabêjim. Ya ma kurd hene Cihê wan di nîvê cehenemê de ye. Ez wan ser bijimêrim. Ya me xaîn di nava de hene û ya me zalim hene. Ez wana niha ne wextê ku em hesab kengî ku me îş xilas kir û li ser xwe ketin em ê nû li we vegerin êdî. Bazara me di nava malê de başqe ye. Min ewlo got. Min got Îslam dînekî umemî ye, ji cemîyê umem û şuûba re hatiye. Cihê hemû mileta di Îslamê de heye ne meqûl e. Go cihê Kurda di Islamê de nebî û roja go hûn pê bihsin go Islamek heye cihê we tê de nîne. Feredan ha ez nabê heye. Lakin roja go hûn pê bihsin. Îslamek heye cihê we tê de nîna, ez ê bêjim weke Xwedê gotî, weke Xwedê di Quranê de dibêjê, Qul in kane lillahi weledun fe ene ewwelul abidîn. Taban ez nabê kurê Xwedê heye, haşa. Lakin eger kurê Xwedê hebê ez ewlatir im. Madem Xwedê Xwedayê min e, wê kurê wî hebê ez ê ewwil îbadeta vî kurî kim. Bes ne manayê min got kurê Xwedê heye, na. Cedelen we ferdul mustehîlî caiz. Eger ho îslamek dît, xelkê terhekî îslamî ji we re got, Cihê we kurda di wê îslamê de nebê min ew îslam nabî. Çima? Ji ber ku ez wasiq im ew ne îslam e. Ewa ku cihê te tê de nebê ew ne îslama Xwedê û pêxember e. Ew îslama dê û bavê te ye. Ew îslama seyda û melayê te ye. Ew îslama şêx û seydê te ye. Dibê. Yanî qesda me îslama ku we jev girtiye weke çawa muşrika digote pêxember, Inna wecedna abaena ala umme we inna ala atharihim muqtedun. Ew dibê. Îslama ku me ji bav û kalê xwe girtibê, dibê ku pê hatibê leyzandin, heqê milet navê de winda dibê. Ema Îslama ku Xwedê di Quranê de gotiye, ya ku pêxember lê ştexiliye, ne mumkin e ku cihê we tê de nebî. Teban ev qedayê wilo hinekî tefasîl jêr dibin û umûmiyat in, ez naxwazim yanî bi xeletî bêne naskirin, ala kulî hal bere weke flaşa bin yanî. Bi erebî bêwemadat, brûsk yanî. Ev nuqatê ku min gotin, mucered bere wilo brûsk bin, hûn karin tişta musteqbel ser ser ava kin. Yanî eslan dînê îslamê carna di kelîma de tê got tê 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 îxtisar kirin. Weke mesela hinek hatine cem Pêxember aleyhî selatu weselam jê pirsîne gotiye ez îslamê ji min bêje gotiye la texdab. La texdab. Yanî îslam dûr de îxtisar kir. Ji ber ku halê wî însanî minasibeyê bû. Carna hinek hatine ji Pêxember pirsîne yanî her keskî xeber nî kurd gotine yanî. Zana min de ku win bi eql bi aqil û mentiq baş texaliyên min tehlîl bikin Her xeberna ji wan e û li halê xwe karin di wecihê ekber taxiye çi taxiyê dinyayê bin çi taxiyê dîn bin ferq nakî. Teban toxatê dîn tedawa bêhtir e ji toxatê dinyayê. Ji ber ku evna toxatê dinyayê misdaqiya wî hindik e. Taxiyê dîn xitma Xwedê lê dixî. Tu bi mênê sekinî. Dibê ez bi navê Xwedê diştexlim. Wextê xitma dîn lê xist, tu di mênê sekinî. Çi toxatê dîn bin, çi toxatê dinyayê bin. Wextê ku çend xeberê wilo tu bi tehlîlî xweşik biştexilê û tu pê yanî muhaseba wî bikê, tu zanam de tê pişta wî tê li axêxê yanî. Ji ber dînê îslamê me weke me got dînekî wadih e, Heta muxtesera jor bêjim, Pêxember heq daye cemî'î şuûba ku turasê wî bêjing bikin. Û ev na belkî niha cem we giran bê, lakin heqîqetek e. Taban beriya wê jî ulema pêş teqilîne, weke çawa Îbn Qeyyim dibêje, Eynema wucidet maslahetul îbad fethemme şer'ullah. Şerîet ne wilo tişkî xamida mala tenê zanê, şêx zanê na. Ez we temam zanim. Ku mesleheta miletekî we tiştekî didît ew şerîet e. Eynema wucidet maslahetul îbad fethemme şer'ullah. Û ew mîzane jî, mîzana tefadulê ew e. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, El xelqu kulluhum îyalullah. Mala Xwedê ne. El xelqu kulluhum kufletê Xwedê ne. El xelqu kulluhum îyalullah. Ve ehabbukum ilallahi Enfe'ukum li'iyalih. Ne gotiye ekserukum selaten ya ekserukum sewmen, gotiye enfe'ukum li'iyalih. Çi qederî karî xizmetê bi beşeriyetê re dikî. Ser wî esasî ez ê filterê ji we re bêjim. Bêjingî. Navê bêjing e çi li dibê filter? Serrat. Ya gotin Serrat hingî girtir e. Gelkî teferek e. Bêjing. Ha. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê, Dibê wextê goştegalîk ji we re hate gotin ser zimanê min. Mezê ev ne heq daye cemî'ê milet a, ne yek, ne ku Hesen bêwelayê min nekete serê min da, na, eleqa me ji Hesen nîne, Abdullah eleqa me pê nîne. Em dibêjin miletek, mecmû'ek yanî. Dibê gelî milet a, wextê goştegalîk ji we re hate gotin ser zimanê min. Bisekinin. Li nefsa xwe meyzênin. Nefsa we rehet e ji vê îştexaliyê? Eqlê xwe meyzênin. Her tika. Eqlê we qebûl dike vê îştexaliyê? Eger nefsa we rehet nebû bi vê îştexaliyê û eqlê we ev îştexalî qebûl nekir, vê îştexaliyê pê nekin. Ji ber ku ez ewlatir im ji we ku tiştê ku însaniyet qebûl neke ez refd dikim. Ez va îştexaliya nabêjim. Yanî welew hatiye gotin, nîvsandiya xelkê neqil kiriye ji pêxember, got te dît, rehetiya nefsê ji ber wilo dibêje el-birru matma'ennat ileyhi el-qelb wel-ithmu ma haka fi sadrik we kerihte en yattali'a an-nasu aleyh. Dibê wextê ku îştexalîk ji we re hate gotin, te dît nefsa te rehet nabê, eqlê te qebûl nake, pê neke, ez jî wê nabêjim. Û wextê ku îştexalîk ji te re hate gotin, ne bigotibê, ne ser zimanê min. Got te ştexalîk dît, nefsa te lê rehet dibe û eqlê te qebûl dike, ew ê ji min qebûl bike welew negotibe ji ber ku ez ewladtir im ji te got ştexaliya qenc ez bêjim. Mana wê na ke eno Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêje ma rabin gotin dît rabine ser lingê xwe ma hekke cildeke mislu zafrik Tu çermê xwe li hêviya Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî bihêlê, wê çermê te wê wê kurmî bê. 1400 sal ya bi însanê ha miriya. Ez me'el-esef yanî ez vê îştixaliyê bêjim. Hê îro hinek ji me hene dibê hawara Elî were bi me va. Hawara Ebû Bekir, hawara Şahê Xizna were bi min va. Ummetekî ku saxê wê Li hêviya miriyê wê bin. Tê çi umîdê ji wan saxa kî? Helbet ev sax hê ji wan miriya mirîtir in heta ku hewara xwe digihêne wana. Beca Xwedê înşallah me timam heşyar bikî, tofîqa we bidê û evê ku bû sebeb ku em iştexilîn jî Xwedê înşallah rehmê lê bikî û înşallah di di meqamê şuheda de ya ê ku bi xerqandinê û şewitandinê û dûrî ehlê xwe Yanî ev timam di hukmê şuhada de ne. Xwedê înşallah heşrayî pêxember û û enbiya timama re bike û me jî înşallah bo cihekî spî me bigihêne huzûra pêxember aleyhî selatû weselam. Seydayê şehîda tu yî Şêx Meşûqê Xeznewî Ji bona jînek azadî canê şîrîn te dayî Seydayê şehîda tu yî Şêx Meşûqê Xeznewî Ji bona jînek azadî canê şîrîn te dayî Buhara welat geş bûyî gula te ji nav xuyayî Buhara welat geş bûyî gula te ji nav xuyayî Xwestin ji berêv te rakin lê te ji kokê dika dayî Xwestin ji berêv te rakin lê te ji kokê dika dayî Azadî qelen û xwîne şêxê min tu mizgînem Azadî qelen û xwîne şêxê min tu mizgînem Kîn û tirsa dilê dijmin Kurdistan tu bibîne Kîn û tirsa dilê dijmin Kurdistan tu bibîne Sond bi gor û canê pîroz tola te me bikin dûr Sond bi gor û canê pîroz tola te me bikin dûr Peyama te qet namêre Kurdistan xaka pîroz Peyama te qet namêre Kurdistan xaka pîroz Yên ku navên xwe bi tîpên zêrî di dilê Kurdistanê de neqişandine û nivîsandine, wek Pêşew Qazî Mihemed, Lehengê Dilşêr, Şêx Seîdê Pîran, Generalê bi rûmet Mele Mistefa Berzanî. Lê gava em berê xwe bidin Rojavaya Kurdistanê, bi rastî em ê rastî şexsiyet û kesayetiyek gelek bilind werin, ew jî Şêxê Şehîdan Mihemed Meşûq li Xeznewî. Temaşevanên hêja û bi rûmet dema we xweş be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewar bin. Îro jî em bi komek ji rewşenbîr û hunermend û bawermendên gelê Kurd re civîne ta em vê programê zengîn bikin. Mîvanên me ev in, Mamoste Hikmet Ezîz, Serokê Rêxistina Parastina Mafê Mirov li Sûriyê, Kurê Şêxê Nemir Murşid Meşûq El Xeznewî, Mamoste Ebdilbasêt Hemo, Endamê Birêvebiriya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriyê, Seyda Mele Ebdullah, Helbestvana Kurd Mizgîn Hesko, Siyasetmedar Semîr Sifok, Hunermendê dengxweş Zubêr Salih, Çalakdar û xanima hêja Fereh Xelîl, Nîgarkêş Rajal. Belê temaşevanên hêja, di destpêka vê bernameyê de ka em bi hev re hinekî li kurte jiyana Şêxê Şehîdan Mihemed Meşûq El Xeznewî guhdar bikin û bi hevdu re bibînin, fermo ka em bi hev re. Şêxê Şehîdan Meşûqê Xeznewî zanyar û rûmetdarê gelê Kurd bû, sînor û parastina baweriya gelê xwe bû, bi felsefet û giraniya baweriya xwe ya olî erş û kelehên zilm û zoran anîn xwar. Ji hêrs û karizmeya kesayetiya Şêxê Nemir, Dijminên gelê Kurd bi şevan û rojan xew nedihat çavên wan. Di ber bejn û bala xwe de fedî nedikir, ji urf û adetên xwe nefret nedikir, ji cil û bergên dayikên xwe fedî nedikir, ji zimanê xwe yê birîndar bi sedan salan fedî nedikir. Bi hunera gelê xwe serbilind bû, bi mem û zînên welatê xwe serbilind bû, evîndarê zinar û çiyayên welatê xwe bû. Ta ku êş û qêrîna gelê xwe bigihîne qadên bilind di cîhanê de, bêtirs li hemî deriyan dide. Ji ber van hemî tiştan, Şêxê Şehîdan Meşûqê Xeznewî ji ber gelê xwe ve şehîd ket. Şêxê Şehîdan, şehîdê giranbiha, mamoste û nemir Meşûqê Xeznewî. Meşûqê Xeznewî ji malbateke navdar û kevnare ye. Ev malbat li Rojavayê Kurdistanê dimîne, di nav kategoriya malbatên Kurdan de gelekî ev malbat bi nav û deng e. Ev malbat di koka xwe de ji gundê Beyazîdê ku li Bakurê Kurdistanê dikeve. Piştî koçberiyeke bi salan ev malbat derbazî Rojavayê Kurdistanê dibe û bi serkîşiya Mele Siwar ku bapîrê Şêxê Nemir bû li gundê Xeznê ku girêdayî Qamişlo ye bi cih û war dibe. Di bin siha navê bapîrê wan de Şêx Ehmedê Xeznewî ev malbat bi navê Xeznewiyan tê naskirin. Di rêya urf û adet û metodên xwe yên baweriyê de jî malbata Xeznewiyan serkîşiya rêyên şêxên neqişbendiyê dikişînin û li seranserî Kurdistanê û li welatên cîran jî pêlên serkîşiya malbata Xeznewiyan ji ol û dibistanên olî re diyar e û bi nav û deng e. Şêxê Nemir Meşûqê Xeznewî di roja 25 ê Çiriya Pêşîn de di sala 1958 an de li Rojavayê Kurdistanê li gundê Til Merûfê ku girêdayî bajarê Qamişlo ye, Di nav malbateke sofî û xwedî erk û ezmûne de Şêxê Nemir hatiye dinyayê. Li gel feqîtiya xwe dibistana xwe ya seretayî li gundê Til Merûfê diqedîne û derbazî dibistanê navendî dibe û li ser du warên cuda xwendina xwe berdewam dike û pêş de dide. Yek ji wan wek şagirtekî di warê şerîet û ola îslamiyetê de dixwîne û ya duwem jî berdewamkirina xwendina xwe. û bi destxistina belgeh û lîseya xwe. Piştî lîseya di sala 1977 an de derbazî Peymangeha Zanînên Şerîetê dibe û bi dereceyeke herî bilind û serkeftî xwendina xwe diqedîne. Şêxê Şehîdan Meşûqê Xeznewî dibîne ku dawiya behra ilm û zanebûnê nîne. Di sala 1984 an de bi ked û cefa wek xwendekarekî ku xwedî şehadetnameyeke bilind beşdarî Zanîngeha El-Medîne El-Munewwere dibe û di wir de jî pila lîsensê di şerîeta îslamî de bi dest dixîne. Dovra Şêxê Nemir Meşûqê Xeznewî wek mamoste û bêjer li gelek mizgeft û peymangehên şerîetê de li seranserî Sûriyê kar dike. Lê her tim pêşketin û zanebûn ji daxwaz û armancên Şêxê Nemir bû. Û Şêx Nemir di sala 2001 an de li Lubnanê ji Fakulteya El-Îmam El-Uzaî pila macistîrê werdigire. Piştre jî dereceya doktora ji Zanîngeha Keraçî ji Pakistanê hildigire. Nexşejiyana Şêxê Şehîdan bi ked û cefa bû lê tu carî newestiya û nepijiya. Şêxê Şehîdan ji fikr û ramanên cuda cuda hez dikir, ji pirrengiyê kêfxweş dibû. Ji ber vê yekê Şêxê Nemir wek pêşengekî bû, ji nûjeniyê re dihat nasandin. Û nirîna wî jî ji nakokiyê re, ji nakokiyên civakî re ew bû dema digot ku nakokî hemî germahî û gengeşiya fikr û raman û felsefetê ne. Têkildariya Şêxê Nemir û Qamişlo têkildariyeke cuda bû. Renga reng bû, giran bû. Zû zû însan nikare avjeniyê di nav pêlên vê têkildariyê de bike. Wek têkildariya bazekî li serê çiyan bi hêlîna xwe re, wek têkildariya şêrekî li zozanan bi qehremaniya xwe re, wek têkildariya evîndarekî bi yara xwe re. Piştî koçberiyeke dirêj wa dîsa Şêxê Şehîd di sala 1992 de vedigere hêlîna xwe bajarê Sermedî bajarê Evînê, Qamişlo. Vedigere nav xelkê xwe, miletê xwe, xwîna xwe, xism û pismam û am û bapîrên xwe. Di destpêka hatina xwe de wek bêjerekî oldar di mizgefta Selaheddîn de kar dike û piştre li mizgefta mezin û dovre jî li mizgefta Qasim û koça xwe datîne. Piştî hatina zoreke mezin li ser wî ji aliyê dewletê ve, dîsa jî li her warekî, li her cadeyekê, li her malekê, li her deverekê gotin û felsefeta Şêxê Şehîd deng vedan û belav dibe. Di vê demê de Şêxê Şehîd navenda El-Birr el-Îslamî vedike. Armanca wî ew bû ku vê navendê bike mizgeft û dibistan û xwendegeh û dermangeh û gulistan û peymangehên zimanan û fêrbûna komputer û zanînên nûjen. Lê ev karûbar û xebat û çalakiyên Şêxê Nemir bûn kelem di çavên zordaran de. Û Şêxê Şehîd ji aliyê hêzên ewlekariya rejîma Sûriyê de rastî gelek astengiyan hat û van hêzan dest bi planên xwe yên bi qirêj û gemar kir. Şêxê Şehîd û nûjenkirina Îslamê. Di destpêka jiyana xwe de Şêxê Şehîd rêyeke cuda ji xwe re hilbijart, rêya cudabûnê û gengeşiyê û rengarengiyê. Ev tişt ji Şêxê Nemir re bingehe û pêşengiya jiyanê bû û li ser van tiştan stûnên baweriya xwe ya bi giştî diçand. Şêxê Nemir vejînek bû di jiyana ol û oldariyê de, çi di navbera mele û şêxên Kurdan de be û çi jî di nav gelên din de be. Mamosteyê şehîd didît ku rûmet tiştekî sabit e, ku ji mirovatiyê re hatiye danîn û bazar li ser wê qet nabe. Ger rengê însanan çi be, ger zimanê însanan çi be, ger nijada însanan çi be ne xem e, lê divê bi rûmet bijî. Şêxê Şehîd digot, Mafê mirovan parastî ye, gerek tu carî maf neyê binpêkirin. Di fikr û felsefeta Şêxê Nemir de em rastî gelek xelekên giranbiha tên wek sazkirina miletan û cudakirina dîn û dewletê ji hev ta pêşeroja civakên tevrengî zû zû bêne çareserkirin. Şêxê Nemir digot, Gerek însan bi hemî hêzên xwe li hember zor û şidetê û terorê bisekine. Lê hîn tiştê herî balkêş li ba Şêxê Şehîd ew e ku girîngiya nûjeniya fiqiheta îslamî dikir û terkirina hemû awayên kevneperestiyê di jiyanê de. Şêxê Nemir di nav kesên nûjen de cihê xwe didît, ji kesên azadîxwaz û rizgarîxwazên fikr û ramanê re jî dost û heval bû. Şêxê Nemir ji îslama siyasî jî nefret dikir û digot ku îslametî wergereke ji edalet û wekheviyê re û bingeheke ji şora û rastkirina jiyana mirovatiyê re. Şêxê Nemir berpirsiyariya dîrokî jî davêt stiyê hakim û hakimdaran ta bi kar û bar û erkên xwe rabin. Ji dinyayê re Şêxê Şehîd dergehekî mezin bû, fireh bû, tê de hemî rengên mirovatiyê derbas dibûn. Projeyeke îslamî û kurdî bû. Xwedî nirîn û felsefet bû, digot ku gerek em kurd em forma herî baş ji îslametiyê ji cîhanê re pêşkêş bikin. Şêxê Şehîdan û Doza Kurdî Şêxê Şehîd di şexsa xwe de tu carî xwe bedîl ji tevgera kurdî re nedidît. Digot ez bawer im ku her mirovek rola xwe di tevna jiyanê de cuda ye. Gelek dilîş dibû dema digot heyf ku çima Kurd ji aliyê birayên xwe yên misilman ve têne kuştin. Di warekî din de Şêxê Nemir daweya berxwedan û mafwergirtinê ji gelê xwe re dixwest û nefret dikir ji kesên zulm û zulmdar. Û cihê gotinê ye ku Şêxê Şehîd êriş û hêrs û xezeba xwe li serê olperest û kevneperestan de dibarand. Şêxê Şehîd zimanê kurdî ji xwe re wek nasname didît û bi xwe daxwaz û dilgermê çand û kelepora xwe bû. Kurmanciya nişkestî wê nêzîkî dilê we bê bêhtir ji wê erebiya mê xweş. Û eger şikestinek kurmanciya min de hebe ne sûcê min e. Eger medreseyê me hebana, em eliman di basmanê me yî dê kurdî. Çanda me, kultura me mutleqa wê kurmanciya me ha baştir bana. Di bilindkirina nav û naveroka çand û kultura kurdî de gelekî mijûl dibû. Û ji govend û reqs û semayên kurdî jî têr nedibû lê bêhtir govenda şêxanî hestên wî dimeyandin. Şêxê şehîd mirin û tirs nas nedikir. Tu carî pêla tirsê dilê wî nedigirt, digot lazim e ez nameya xwe bibim serî û li gelek dîwarên qalind rast hat. Ji bo çareserkirina pirsa Kurdî gelek caran şande ji balûzxanên Ewropî pêşwazî dikirin. Wextê ku ez bi navê zanebûnê xeber didim, bi navê ilm û şiyarbûnê, ez mecbûr im ez bê şêxîtî ne li vê dê ya. Ez insanekî ne şêx im. Ez weke we insanekî xwende me, zanek, zanek ji va zanê Kurdan me. Piştî Xwedê înşallah cebra musîbeta we bikî. Ev salek hewadisn çêbûn. Taban her keskî xwe re nav lê kirin. Êma em zanin bê navê me çi nav lê kiriye û hûn timam hûn zanin û ez îro gelkî pê êşan jî heta îro di xutbeyê de min jî got. Qîma xelkê nayê ku xelk qenciyê bikê. Yanî hinek hene qîma wan nayê. Carna Xwedê tişkî dixwaze mala qîma wî nayê. Kurlaw Xwedê gotiya, Pêxember gotiya, mala pê qîma min nayê. Eslamekî muxaberata karê bêje min çima te navê kurê xwe daniye Şiyar yan yan Kawa? Veke de bê. Nema karê te biser hêlekê xeter ala emri. li dewlê. Sibe ku zarokê we bekalorya xilas kirin, çûne camia, kurê xelkê 12 elametî ne zêdeyî ne ji ber ku wî dewra saîqe kiriye te nekiriye. Te û bavê te û kalikê te û mujtemehê te we navê gundê xwe kiribê, min ji xutbê de got, min got we navê gundê xwe kiribê Girkê Hecîra. Nema cîhatekî emniyê be em ê navê gund kine Filistîn. Îro zina min de ji daweta bêhtir e. Kêfxweşiya we wê hinek bê aciz bin. Hinek hebûn ê got xwestin av girik bê da karibin ji xwe re tê de seydê bikin. Hinek hebûn xisûsî xelk xwestin ew dixistine deverna de ji bo yekî weke min weke êdî herê 50 hezarekî bidiyê de bê lawk lawkê me berda yan li ser wîna çend dara sivik bike. Em hesabê wan nayên. Em spas dikin gotina Şêxê me yî delal û serbilind. Şêx dibêje ez ne şêxê terîqê me. Ne şêx xiznewiyet heger hinek ji miletê Kurd şemil dike lê şêxê welatperwerî ye em wî qebûl dikin şêxê miletê Kurd û em wî qebûl dikin. Em wî qebûl dikin di qonaxa xwe de weke Şêx Mehmûd Hefîd, weke Şêx Mela Mistefa Barzanî, weke Şêx Seîd, weke hemû Şêx Meşûq bêguman dengê me gihand Ewropa, dengê miletê xwe gihand, gihand hemû parçê Kurdistanê, dengê miletê xwe gihand hemû çi kesê bi hemî zimana zanê, xwe û şaşika xwe bû pêşmergekî Kurd. Di dehê meha Gulanê de sala 2005an de komek ji hêzên ewlekariya Be'siyan şêxê şehîdan girtin û revandin devereke nenas. Bi awayekî hovane gelek îşkence û zor û zext bi heqê şêxê nemir kirin ta ku ji daxwaz û armancê xwe vekêşe. Li dawiyê û ji ber zora îşkencekirinê şêxê şehîdan Meşûqê Xiznewî şehîd kir. Û di yekê meha Hezêranê de 2005 Şêxê Şehîd Meşûqê Xiznewî bi tevlîbûna û beşdarbûna xort û keç, jin û bav û dayîk, pîr û bapîrên me û rûdarên netewên din di hundirê Sûriyê de Şêxê Şehîd bin ax kirin û dengvedana sloganên milet ber ve ezmana ve çû. Hêjayî gotinê ye em bibêjin ku laşeyê Şêxê Nemir bi ala Kurdî hate pêşandan. Hezar rehmet li gora te ey şehîdê me. Şehîdbûna te tu ket nav refên leheng û qehremanên gelê Kurd wek Qazî Mihemed, Şêx Seîdê Pîran û Seyid Riza û Berzaniyê Nemir. Belê mamoste Hikmet Ezîz, tu wek dostekî û naskiriyê malbata Xeznewî û gelekî nîzîkî wê malbatê ye. Nirîn û tecrübeya te li gel vê malbatê, erkên vê malbatê, xebat di warê felsefetê de, di warê nirîn û olê ka nirînê te ser vê meselê çi ne? Yek jê wexta merev kesayetiyê wiha tên bîreyekî hinekî dilêkî tê guvaştin ew kesê ku bûne simbol ji bo berxwedanê ji bo destxistina mafê miletê Kurd ya ji bo azadkirina wî rêzgarkirina wî ne ji wê derê hinekî dilêkî tê guvaştin ji aliyê dî ve ji kê gelek serfiraz e serbilind e ku kesayetiyê hewqas qehreman û dilêr ku bejn û balik bilind nav gelê me derdikevin. Lê wek malbat ez dest pê dikim di dema Şêx Ehmed de yanî kalkê. Şêx Meşûq. Di wê heyamê de û di wê demê de xwendinek dîrokî divê. Em zanin wê wextê birînek mezin, gewre di gewdê Kurdistanê de vebûye. Ew şoreşa 1925 ya ku tê naskirin şoreşa Şêx Seîd. Şêx Seîdê Pîran têk çûye û pir Kurd êşiyane û kul û êşeka dikişênin. Û birî ew birîn bela dibe li her çar parçeyê Kurdistanê. Di wê demê de jî ke dîsa di wê heyamê de pêwendî heye di navbeyna hikûmeta Fransî de û di neqeba hikûmeta Ataturk de. Ji Sûrî dixwaze yanî ji ji ber Fransa wê demê nûnerê Sûriye ye dibêje dibê ew kesê ku piştgiriya vê şoreşê kirine, vê serhildanê kirine, vê berxwedanê kirine Divê werin dûrketin, tirs li Tirka peyde bûye di wê demê de, ino carek dî şoreş dîs dest pê bike û Kurd serê xwe rakin. Lîstek ji nava didin Fransiya ino va kese dûr bikin ji ber sînor, tixûb, dûr bikin bajarê din ê Sûrî wek Şamê, wek Dêra Zorê wa nake. Yek ji wa kesê ku hatiye dûrkirin û koçkirin navê wî ne Şêx Ehmed e. Şêx Ehmed li Dêra Zorê ew bi cî bûye, ê wek kesayetê dî Haco, çend axayê Kurda, roşenbîrê Kurda, Nûredîn Zaza birayê wî wana kê ev li Şamê li Cemala Şemdîn axa tên cîkirin û li wê dirê dimînin demekê. Vêca Şêx Ehmed ji wa kesa tê gotin ew kesê ku hatiye dûrkirin ji ber yanî biv û tirsa wîn li ser dewleta Tirka ya Kemal Ataturk heye di wê demê de. Ew înakê dûr dixin. Yanî rola Şêx Ehmedê Xiznewî hebû di wê mesela netewî de û ew hestê netewî li cem Şêx Ehmedê Xiznewî bi hêz bû, ji ber vê yekê jî ew dûr kirine û gelek çavdêr dibêjin ê ku me dîtin, meselan dibêjin dibê yek ji va axayê Kurda şandî Şêx Ehmed re gotî wexta got di va nimêjê xwe de û va kom civînê ku çêdibin li dora te dikaribê behsa kurdîtiyê bike. Bersiva Şêx Ehmedê Xiznewî Dibêje dê kurdîtî ewayê ku van pirsa ji min dike ji min ne kurdtir e. Berdevkê wî hatiye, berdevkê wî axayî hatiye, wî kesî hatiye ji Şêx Ehmed re bêje ku lê vegerandiye gotiye tu ji min ne kurdtir e. Ji belî wê jî kê çend helbestvan hene ê ku Şêx Ehmed alîkariya we kiriye, dîwanê wan jî kê çap kirine ji we re. Yanî aliyê pira wan alîkariya wan kiriye. Piştî wînekê nifşê zarokê wîn tê ê Şêx Eleddîn taybet û Şêx Ezeddîn dema wan tê di wê demê de jî kê General Mistefa Barzanî, Kalo, serhildan heye, şoreşa Eylûlê li başûrê welatê me dest pê kiriye bi dijwarî. Ew di wênakê de Be'thî wê wextê desthilat destê we de di Sûrî de tên badikin Şêx Elaeddîn û Şêx Ezeddîn divê hûn jî kê fitwekê bidin yanî bi wê wateya îslamî hûn fitwekê bidin û gelê Sûriyeyê baweriyê bo tênê ji bo ku hûn bêjin ev şoreşa wî ne dijî kesê misilman e ya General Mistefa Barzanî ewana gotiye em nakin û em vî tiştê ha nakin û çi dikin bikin. Ez xwezî bêtir em li ser erkê vê malbatê bisekinin. Belê belê vêce ev tiştê hat ev yanî ev xalê wek gotî çirisînin di dîroka vê malbatê de sekinîne li aliyê şoreşa Şêx Seîd li bakurê Kurdistanê li aliyê dî li başûr ev mesela niha me got ya Şêx Ezzedîn û Şêx Elaeddîn ev kirine. Xalek dî giringtir heye yekî şofinîst gorgor bûye nake navîne Mihemed Talib Hîlal e. Wexta tu yê pirtûkayî dixwînî ew pêlanê daniye ji bo erebkirina Cezîrê û ji bo dûrkirina Kurdan ji hevdû belawerekirina civata Kurdî hem li aliyê konevanî yan jî li aliyê civakî yan jî li aliyê dînî malbata ku daniye di wê pêlanê de malbata Mela Xiznewî ye. Gotiye ev mal divê ser hevdû nemînê û her kesê ku ev pîlan xwendiye ya Mihemed Talib Hîlal baş di vê meselê digihê û dest pê kirine bi hemû şêweyî berê xwe dan wan bi navê pêşketinê em pêşketîne û ev malik paşverû ye, bi navê ev malik axa û begler in û iqta in bi zimanê erebî gerekim xaka we ji we bistên ji bo vê malê ji ber ew mal nerîna dijminê Kurda de li nerîna faşîsta de û şofînîsta de tixûnperesta de ew dihat gotin yek ji kaniyê ku kurdîtî jê derdikevê tê belakirin. Ji ber wê jî kê navê wê malbatê Seîd xistine û gerek şêxetî, rêbertiya olî, rêbertiya bawermendîtiyê di nav Kurda de nemîne wek her tiştê dî gorakirina ji nav Kurda. Vêce ev şêxê Henakê, ev Sumbula Henakê meşûq ji wir tê. Belê. Meşûq ji wê malê tê em yanî heta em dikin meşûq. Baş e çi tiştê xelekên hinek balkêş hene di vê malê de bêtir merov dikare ji temaşevanan re bêje yan. Wek me got tiştê herî balkêş di wê demê de di wê heyamê de wexta yek lê mêzenê gelo çiqas şêx nav kurda de hebûn, çiqas bawermend hebûn, çiqas rêberê civatê hebûn ê civakî, ê siyasî, ê olî gelek hebûn. Lê ê herî navê wî hat naskirin ji bo mesela netewî Şêx Ehmedê Xiznewî bû. Li aliyê dî wexta ku Be'thiye hatine û istixbaratê Sûrî yanî hatine û pirsîne yan geriyane kîne ê ku ka yanî bandora wan a kil civata kurdî heye û karê birê kurda ji piştgêriya birayê wan a li Başûr Biguherînê dîsa ew mal e, her du zarokê Şêx Ehmed in, yanî yek jê bavê Meşûq e, navê wî Şêx Ezzedîn e, wê wextê ewana qebûl nekiriye û ti carî ti fitû ti rê nedane vê dewletê, vê hikûmetê ku bêjin bê wela Barzanî di rêçeke şaş re derbas dibê û ne rêçeke îslamî ye û ne rêçeke ji bo olê ye. Meşûq ji wir tê. Ji wê deverê tê. Yanî kurdayetiya mala Xiznewî yanî ew gavek dî ye derbas dibe wexta digihê Meşûq bi rengkî dî tê naskirin çawa ana nifşekî dî tê piştî vî qehremanî ew jî bi rengkî dî Baş e wek şêxê nemir şêxê şehîd bêtir tesîra wî hêza wî di hundirê vê malbatê de çi bû bêtir? Di civata kurdî de ji ber mal piçûk e ji bo yek kesekî wek Meşûq mal pir piçûk e ji fikirê wî re. Wek civata kurd çi yanî bandora wî li wê hebû ev ya girîng e di baweriya min de. Ne li malekê rast e li malê mesela nûjenî dixwest ew baweriyê kevn ew têkiliyê kevn ew pêwendiyê kevn di nav malbatê de ya hinek dijwarî hebû carî hineka dijî hineka ew dijî wê disekinî ew wîna bi rengkî wek heviyê behs dikir Bi rengkî nûjenkirinê, bi rengkî êno însan bibê ji bo însaniyetê, ji bo paqijkirina însana ji zilmê, ji zorê, ji bindestiyê, aliyê dijî mesela netewî. Yanî dema govêce ev kesayetî derdikevê, derdikevê meydanê, meydana berxwedanê bi taybet jî wexta ku çira ronî û tîşk diçin ser vî şêxê nemir, vî şêxê hêja, wê di wê heyamê de tê, wê heyama ku kesekî bi şaşik di nav xebata Rojavayê Kurdistan tune. Ew şaşka spî, ew kesê birî derbasî nav berxwedanê dibe, nav gel dibe. Her gotinek Şêx Meşûq, her gotinek wî nake dibe babetek di civata Rojava de. Ew jî alî. Yanê di demeke hinekî nakokên siyasî ji wê demê gur û bilind bûn. Nakokên siyasî heye, ew ez wêna behs nakim lê di demekê de Ku laşê Meşûq xwe bidîne. Yanî berxwedanek, serhildanek 2004 a çêbûye, Meşûq pir bêişiyaye. Çawa li ber çavê wî gelê wî tê kuştin, nêr, mê, ciwan, pîr, kal tên zîndankirin, malê wan tên talankirin, xelk wan dikujê û ti deng ne ji misilmana û ne ji belî misilmana deng dernakeve ji bo vî gelî. Dengê xwe bilind dike, li wê derê cihê xwe digire, li wir vêca tîrêja peyvê wî nake, Belav dibe li civata kurdî yanî li Rojavayê Kurdistan de û di Sûriyeyê de û ji derve cihê wî re bi roj tê girtin. Mamoste Hikmet Ezîz spas ji vê axaftinê re gelek spas. Em ê derbazî xelek dibibin û em ê mîvanekî di beşdarî axaftinê bikin ta ew jî biaxive spas ji te re. Belê aniha jî em pirsa xwe ji mamoste Murşid Elxeznewî bikin. Mamoste dema te xweş be. Spas. Ji dîmenên şoreşa Şêxê Nemir wek me di dosya xwe de jî dît ku Şêxê Nemir şoreşa xwe li hemberî kelepora olî û awayên şêxayetiyê di nav civaka me de şoreşa xwe li dar xistibû. Yanê li hemberî metod û awayên rêya neqişbendiya kevn sekinîbû û bi taybet jî li hember nirînên bavê xwe yek cara sekinîbû, çima wisa bû gelo ev tişt hebû, ev nakokî sebebên xwe çi bûn, gelo nirînên mamosteyê şehîd di vî warî de çi bûn ger tu bîne ziman. Fermo. Belê spas. Rastî ji ber ku şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî wek însanekî ku êşa miletê xwe didît, derdê miletê xwe li dora xwe didît, wîna didît ku êşa herî mezin çêbûwe netîca nezanebûna wîna, netîca razanbûna wîna, netîca ku şiyar nabe û ew razandin û ew cehilbûna ku ketiye mujteme û civakê de, evna jî girêdaye di wê riya sofîtiyê de ewa ku musahemê dike bi razana milet. Ji ber wê yekê xelkê fêm jî kiribû ino tu bidê dûv şêx û tu riya şêxekî bistênê. Û îşê te bi qederê nîne ji te nayê xwestin tu qedera Xwedê Teala tu biguherê. Ji ber wê yekê şoreşa yekemîn ku Şêx Meşûqê Xeznewî dest pê kir ku ji xelkê re da şiyarkirin ku hûn divê hûn şiyar bin, Xwedê Teala tekrîma we kiriye bi aqilê we, çê nabe ji bo xatirê ku însanek şêx e, welîkî salih e, pêxemberek e yan çi sîfetekê wî. Baş yanî sinyal ew îşaretên vê şoreşa ana tu bi nav dikê çi bûn yanî bêtir di malbatê de yan di warê felsefeta wî de? Yanî di demê ku em ji mebadi'ê me sofiyet sofiyetê ku derbas dibe di civaka me de ku çawa ku xelk tê razandin ku însan gerek şêxî wî hebe û kesên ku şêxî wî nebe ev însanê hanat berî di helakê de ye, madam ku însanê hat berî di helakê de ye gerek şêxekî xwe bigire, madam şêxekî xwe girt me qaîda duwa derbas dibe ku dibe kun beyne yedey şeyxî kel meyîtî beyne yedeyil gasil, ben destê şêx wek însanekî mirî be, bê hereke be, bê îrade be, şêx dixwest vî mebde'ê hana xira bike ku ji xelkê re bêje nabe ku Xwedê Teala tekrîma te kiriye bi vî aqilê ku daye te, piştî vê tekrîma hana tu xwe bê îrade bikî ji bo xatirê însanekî weke te û ew însanê hana bû musaheme kiriye bi dijminê te re ku te dirazaynê. Ku te razî dike bi vê qedera ku tu tê de yî, ev feqîrtî, ev birçîbûn, ev ev dagirkeriya welatê te, ev dijminê ku ser rihê te musellet e, ku tu razî dibe, tu îktîfa dike, dibe ya Rebî me xilas ke ji vê zulma ku em tê de ne, bêyî ku tu hewl bidê, bêyî ku tu muşarekê bikê di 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 rakirina vê zulm û zoriya xwe de netîce ku tu razaye, netîce ku te ev karê ha spartiye şêxê xwe û şêx dizanê na, tu jî dizanê gerek tu rabê vî karê ha bikê, fe yekemîn karê ku Şêx Meşûq kir, Ku tewîya milet kir, milet şiyar bike, ku ji xelkê re bêje rast e ku heqê vî şêxê heye ku tu hurmet û rêzê jêr bigirî, lê ne heqê wî ye û ne heqê te ye ku tu perdekê deynê ser mêjiyê xwe, ser aqilê xwe û ev tekrîma ku Xwedê Teala bi te re kiriye di aqilê te de, tu wî aqilê hana Yanî rast. bêtir dixwest ber vê vê şoreşa ana tu axa Ji ber ku dibêje wextê ku ve bide. Ji ber ku wextê ku Şêx Meşûq ji xelkê re got berî şehdebûna xwe mafê we kes sedeqe li ser rihê miriya nadê, Mafê we divê hûn bi destê xwe bistênin, berî ku Şêx Meşûq vê gotina bêje, mecbûr e milet şiyar bike heta ku bigihê vê merhela di dûa vê gotinê jê re bêje. Baş e mamoste li ser rêyên kevneperestiyê hinek di warê dîn de bêtir xwezî tu ronahiyê bêtir bidê ser vê meselê. Yanî ol roleke gelek giran dilîst û heya aniha jî di nav civaka me kurdan de dilîze. Rola kevneperestiyê û tesîra wê li ser civakê bêtir û rola Şêxê Nemir di vî warî de xwezî hinekî ronahî. Wek ol karekî pîroz e û em her tim pê girêdayî ne jî yanî. Lê tiştê ku hatiye kirin yanî di vir de axiftinekî Şêxê Şehîda tê bîra min ku ji xelkê re digot digot em wek miletê Kurd ti problemê me bi Xwedê û pêxemberî wî re nînin. Digot problemê me, meşakilê me, pirsgirêkê me bi wan kesê ku xwe dikine zilamê Xwedê re heye. Ne bi Xwedê û pêxemberî wî re heye. Pirsgirêka me bi wan kesê ku xwe dine destnîşankirin ku zilamê Xwedê ne, ku di riya Xwedê de û di riya Îslamê de ku cilkê Îslamê li xwe dikin, perda Îslamê dideyîne ser xwe û wan tiştên ku mesalihê we û bercewendiyê we yê şexsî tê de hene ser serê vî miletê ha dimeşênin. Ji ber wê yekê Şêx Meşûq rabû ku wê cilka hana li bin Siha van şêxa, van kesê ku bi vî rengî tefkîr dikin rakir. Bi qedera civatê dilîzin. Di vir de jî tê bîra min gotina Serokê Îstixbaratê Siyasî li Qamişlo demê ku Şêxê Şehîda re got, got tohma te ye, got tu însanekî îro roj li fer'e de yî, tohma te got milet şiyar dike, ji ber ku wextê ku tu milet şiyar dikê em wek rejîmek, wek nîzamek, wek hikûmetek em mecbûr in her însanekî şiyar unsurekî muxaberata deyne piştî Yanî gelo em dikarin bêjin Şêxê Şehîd ku li ser du waran şoreşa xwe îlan kiribû, yanî li hemberî wan kesên zulmdar û ku dîn îstîsmar dikin yan ji xwe re wek kiras dijmîrin li hember miletê Kurd û di hundirê civaka Kurdî de jî di warê di de li hember kevneperestiyê şerê xwe dikir yan xebata xwe dikir. Bêguman ew berxwedana wî hebû di waqa aliya de lê ez naxwazim we ewan parça fesil kim ji hevdû ji ber ku ez dibîn ew hemê yanî ew beşê berxwedana wî di alê şiyarkirina milet de berxwedana wî di alê pirsgirêka Kurd de Ez wêna hemikî dibînim ku yek xet e, ji ber wê yekê Şêx Meşûq wextê ku diçû ser minberê û behsa pirsgirêka miletê Kurd û zulm dikir, wextê ku xelkê jê re digot çima tu behs dikê, ev na tehlûke ye ku qîma min nayê, ez derkevim ser minberê, ez ji xelkê re bêjim dînê Îslamê dînê edaletê ye û însanekî Kurd li biniya minberê ji min re bêje ka edaleta we û ka ev di alîkariya we bi mezlûma re ku ez nahêlim ev karê hana bê kirin. Belê Şêxê min gelek spas ji bo axaftina te jî her bijî. Spas. Seyda ku pirsa me di vî warî de em bi hêvî ne ku pirs jî hinekî li gorî demê bi. Gurbûn û vejîna zanistiyê û tevrengiya zanebûnê. Li gel fikr û ramanên Şêxê Nemir çi bûn? Ev beşek û beşê didwan gelo Şêx Mihemed Meşûq El Xeznewî bi navê Şêxê Şehîdan tê nasandin. Gelo çi re û ji bo çi ev nav hat lêkirin? Belê di serî de bi navê Yezdanê Dilovanê Mihriban îro mijar û pirsa ku em ser disekinin gelekî giran e. Giran e ji ber ku ji warekî tarîxî kevn dîrokî de tê. Di tarîxê de dîrokê de tim û tim dialîne hinek yanî dibêjin xizmetê tarîxê dikin, însanetê dikin bi zanebîna xwe, sir û esrarê zanebînê digirin, barê vi digirin ser milê xwe û berdewam dikin û hinek jî hene tersî wê li li dixebitin. Ji ber vê Barê Şêx Mihemed Meşoq El Xeznewî bi va munasebeta dîrokê ku em diaxivin dîroka însanên kesetayên wek vî, bi rastî ziman aciz e nikanê yanî ziman çiqas bêje nikabîne ziman. Lê ez kanim bêjim zanebîna Mihemed Meşoq Xeznewî şêxê min ê delalî hêca seydayê min, Seydayê fîtreta min, ema dibêjim fîtret di dînê olê îslamê de, go pêxember dibêje kullu mewludin yuludu alel fîtra. Ev ev mesela pêxember heysa pêxember fîtret tiştekî ezelî ye. Sirr û esrara Şêx Meşûq ilmê xwe ji ezel girtiye, ji ezel de tê û rakiriye. Belkim mijar û bernama ku di du û sisê û deh têr nakin ser zanistiya mamoste giştî bûye Şêxê Şehîdan. Tê navkirin, ev musemma xêrnirex nahê meydanê. Ya ne tiştekî focaî ye hema ji her kes re tê gotin şêxê şehîdan. Yanî li gor şert û mercên olî yanî. Lê ez karim bi kurt va bersivê bênim nuqta dînim ser ku zanistiya şêx giştî be ji ku digirê îlhama xwe dera xwe digirê. Tabî dînê me de em dibê bêjin temaşevanê me dibê ji şaş fehm bikin. Rast e Şêx Meşûq El Xeznewî ne pêxember e. Lê ne tenaqud e dema ku wereseta pêxembera rake bi zanebîna xwe giştî bûye. Yanî Şêx Meşûq giştî bî zanebîna wereseta pêxembera ku rakiriye ku pêxember dibê El ulemau weresetul enbiya. Yek. Û ew gotin û felsefeya ku dibînê mirina alimekê mirina alemekê bi va zanebûnê kî digînê va merhelê. Şêx Meşûq gihîştibî va felsefa hanê ku laîqê kiribî, laîqî va musemmatê hanê. Ji ber vê nimûne ku weresetê pêxemberayê destpêka zanistîna şêx gihîştiyê Xêrî şêx tê nedigihîşt. Belkim di di dîroka wî de malbata wî de hat nivîsandin. Mebesta te li Kurdistanê yan li seranserî alema îslamî? Li ez ez niha dibêjim li seranserî alema îslamê lê di Kurdistanê jî teybatî. Belê. Ji ber ku belkim malbata wî hat behskirin di kurtaya awa wî de tê negihîştin. Şêx Mihemed Meşûq El Xeznewî çima wiha dike? Belkim dijî çima dijî va rêke wiha şêxê delal jî hanî ziman? Got bêna bêna wî delalî jê tê hêviya me heye. Zanê? Gelo Şêx bibûre, Şêx bibûre di vir de. Got ez li kêlek wî gelek caran rûniştim li Mekayê Mukerrem cihê pêroz û li Ewropa jî û îro jî ez hêvîdar im ew wêraset wê nemire ez ê di kurê wî de bibînim. Baş e Şêx xelekek ez dixwazim ji te bipirsim. Yanî mîvanên me yê berî te jî axivîn. Ez dibînim ku xelekin hene di jiyana û şexsiyeta Şêx de veşartîne rûnahî neçûye ser wan. Bêtir yanî nizam tu pê hesiyayî yan. Ez pê hesiyame lê ji ber wê ez dibêjim sual bernamek têr nake ji ber ku ew sirr û esrar ew kilît enextera we sirrê şêx girtibî di ku de dest pê kir min gota balê xwe bêde rewşa pêxember pêxember cezîra erebiyê derdikevê li hember kur derdikevê li hember qureşiya cezîra erebiyê alîhat pût penet îstîbat îstîbadat pêxember ji nav qureşiya derdikevê bi rast wehy îlahî ye. Ama derdikeve du jî di li hember kê? Li hember apê xwe derdikeve. Li hember wa derdikeve. Ev çi bû? Ev nibûnik bû. Şêx Meşûq sembola ku her sedsalî pêxember dibêje muceddidekî yekî ku nibike ta. Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şegirt û mirî. Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şegirt û mirî. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd, Qazî Muhemed, Berzanê Egîd. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd. Qazî Muhemed, Berzanê Egîd. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Ey şehîd Kurd maşûqe oldar Li xwînê sar ker destên koladar Ey şehîd Kurd maşûqe oldar Li xwînê sar ker destên koladar Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şegirt û mirî. Em tev dê bûna şegirt û mirî. Rêçek nû te da pêşiya milet Li başûr te got pîroz be dewlet Rêçek nû te da pêşiya milet Li başûr te got pîroz be dewlet.